Çünkü şoreşi nozde tirme şoreşegi mruvati tede daha tedindin. Hivi u hayalin azadiya gelan de çarçobe şoreşa nozde tirme hede derkete peş. Şoreşegi 100 sala nude li Kobanê xanabnîşan elan kir. Di 19 Tirmehê 2012 de bû. û piştî wê pêl ev şoreş tesîra xwe hem di hundirê Sûriyeyê û hem di rojhilata navîn de tesîrekî xwe gelekî mezin da çêkirin. Yani numune herî mezin sazkirinê kantona sê kanton Cezîre, Kobanî, Efrîn her wiha avakirinê sazî û rêxira wê guhebûn tu kombûnê partiyên Kurd, partiyên Ereb, Aşûr, Suryan di çarçoveya yekbûn û yekrêziya di vê şoreşa 19 Tirmeyê di dundir kantona de cîgirtin pêk hatiye guhebûn Kurd, Ereb, Türkmen, Aşûr, Suryan olê guhebûn İslam, Xeristyan, Êzîdî, Alewî yani ji bo hemiya şoreşa 19 Tirmeyê bu xewn û xeyalek bû ji bo azadî lê ew di şoreşê de xwe dît azadiya xwe dîtin van.